Silav fêrxwazên ezîz, ev rû babetê me bûmawana Mendelî ye. Bêguman Mendelî destpêkên gelek girîng vedîtin bo zanistên bûmawezaniyê. Lê hindek sîfet nakevne jêr yasayên Mendelî. Ew yas ew sexletên neguncin gel yasayên Mendelî, em bêjin ew bûmawana Mendelî. Ew jî çend cûrek in. Zalbûna ne temam, ew zalbûne ku yek sexlet bi temamî zal nabît bi ser yê dîke de, belku her elîlekî pileyeka kartêkirinê heye. Bo têgehiştin li zalbûna ne temam, ev e nimûneke geleka baş e, ew jî gula devê şêrî ya sor ma heye gel gula devê şêrî ya spî. Ku her du ku elîlên zalê li hey, hem gula spî ardu ardu me zalê di hey, ev ê jî gula sor jî her du ku elîlên zalên hey. Demê cûtbûn çêdibît navbera guleka spî ya sor her du ku elîlên zalên hey. Lêre de evê elîleyê gel vê zalbûneka ne temam ya hey li ser yê sor yan sor gel spî zalbûneka ne temam dê çêbîtin. Li encam de rengek navbeyna sor û spî derçît ku ew jî gulên devê şêriyên pîvazî derdiçin. Bêjne vê haletey ev e zalbûna ne temam e. Cûrê duê yê bûmana Mendelî ew e ku yek cîn kar bikeve ser çend sexleteka. Wekî vê nimûne li pilingî de hey me hey ev rengê pêstê wî pîrtê wî yê spî ye. Ev e buhêleke kar dikete ser rengê wî. Lê li heman dem de ew rengê çavî ku tu dibînî çavê dişînê de hey. Her ew buhêlê ku rengê pîrtê wî spî kirî ew buhêlê jî nefsî bi heman buhêl çavê wî jî şîn diket. Nûke êk cîne çend sexleteka kar dikete ser cînek bo rengê pîrtî û bo heman dem de rengê çavî. Û ev çende jî digel yasa Mendelî naguncîn. Çunkî Mendel bêjît her du cîn kar dikene ser êk sexlet. Her du cîn kar dikene ser êk Lûke lêre êk cînî kar dike ser çend sexleteka. Cûrê sêyê çend cîn û êk sexlet. Yani komeka cîna kar dikene ser êk sexlet bi tenê. Bo nimûne rengê çavî, çavê şîn an qehwayî an jî yê kesk an rengê pêstî her rengekê hebît yan jî rengên pirçê. Ku bo êk li va sexleta bo nimûne rengê çavê şîn bît çend cînek pêk ve yani komeka cîna belkî sêya pitir an duwa wê ve pitir kar bikene ser bes sexletê çavî. Hingî ev e jî gel bûma Mendelî nagozî çunkî bûma Mendelî dibêjî tenê du buhêl tenê du cîn kar dikene ser sexletekî. Lêre ve dibêjî çend cînek pitir yani li sêya pitir an bo rengê pirçê her wetv. Li cûrekê diyê bûma Mendelî ew jî giringiya jîngehê ye. Dibît zarok sexletê dirêjiyê li cînê dêbabêt xwe werbigirît ku şiyanê bi detê dirêj bibît. Lê jîngehê jî tesîra xwe heye. Min nimûne ev zarok e xwarina tendurist wernegrîtin yan ew xorakên pêtivî ku bal dirêjiya vî zarokê pê geşê biketin wernegrîtiyê pêtivî hingî dê belkî ev ev zaroke kurd derbiçîtin. Hê yanî giringiya jîngehê jî tesîra ser heye ku ev e jî navê tevser yasayên Mendelî bêjte me tenê cîn kartêkirinê ser sexletê zîndewerî dikin. Kurtiya babetî zalbûna ne temam demekî de rû ku elîlekî zalbûna temam nebît li ser elîlekî dî. Hindek cara cînek kar dikete ser pitir ji sexletekî. Hindek sexletên wekî rengê pirçê û rengê çavî û rengê pêstî li encamê komeka cîna pêk ve kar lê tête kirin.